بەهاتنە سەرساڵێ gelek şahiyên taybet tên li darxistin li seranserî cîhanê û ev roj bi kêfxweşî tê pêşwazîkirin ji aliyê gelek millet û netewan be. Li Herêmên Kurdî jî wisa ji bilî ku rêjeyek ji welatiyan bi şahiyên taybet sersala xwe dibejînin, gelek çalakiyên hunerî jî dihatin li darxistin di salên bihûrî de. Lê îsal diyar bû ku armanca piraniya şahiyên sersala Qamişlo dûrxistina zarokan ji atmosfêra şer û pevçûnan û ji nûçeyên xwîn û kuştinê. ما اف شاهیه هنکی ما چه کریج بونا ام کی خوشی کی درواسی هندروی زارو کی بکن خاصة افچن سالی تاری روش کانه خوش سرمارا درباس به مخوست ام زارو کا خوشی کی خوشی کی درواسی هندروی نه کی کنوک زارو کی عالمی کیفا خو بکی بسر سالان نەدوور ji vê şahiya zarokan li taxa Meyselûn rêxistinek ciwanan şahiyek taybet bi zarokên awareyên Kobanê amade kiribû. Lê ji bilî va şahiyê sazî û rêxistinan û dibe ku ji ber vê rewşa dijwar a ku bi ser welatiyan derbas dibe ji 4 salan ve li taxên Kurdan bi giştî nîşanên pêşwazîkirina serê salê nediyar bû. بكم زلانم بري يعني ملتي كرد ملتي قامشلو بتواي يعني شاهد كرب بي سرسالة هاني وكيف خوش دبون بي إيصال أم دبينين يعني بقلك سدمان يعني خورتي كرداك كيم بوني ملت كيم بوي كوشبر بوي بازداني روشا آبوري قلكي زحمت شي بوي روشا وكي روشا كهرباء آبي أم دبينين صالك زحمت جي لخلق زاروك جن حتى جوانتي هول ددن قولو كيف خوشيه كي بفي سرسالي بكن Li nava bajêr li taxên xiristiyanan yê ku piraniya wa dikevin çargoşeya ewlekarî de, xemlandina kolanan yek ji nîşanên sersalê yê ku taybetmendiya vê rojê wek cejnek li ba xiristiyanên bajêr diyar dikin. Me dixwest em wek kêfxweşiyekê derbasî dilê zarokan bikin, ji ber vê yekê me wek festîvalekê amade kir. Tê de diyarî li zarokan hat belavkirin. Bi rastî bi saya ciwanên me ên gomet parêzin û saya jiyana hev beş bi pêkhateyên herêmên re em di ewlehiyekê de dijîn. وحامين منطقتنا وحامين بلدنا. Li ser asta kesayetî hatina sersalê li ba gelek mirovan dibû helkeft ji bo pêkanîna guhertinekê û hêviya destpêkek nû ji bo jiyanê. Niha di va rojan de diyar e ku hêviya gelek welatiyên herêmê mîna tevaya xelkên Sûriyê got sala 2015 destpêka jiyanek nû be dûrî şer û pevçûnan û ber bi aşîtî û aramiyê vebe. Can û Şakir, Orient News, Qamişlo.